Li ser vê mijarê Mêvendariya Mamosta Newaf Reşîd endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya kiriye. Mamosta Newaf dem baş beriya hemû tiştekî. Yanî her ku diçe rewşa Sûriyê guhertin tê dest wê taybetî navbera Tirkiye û rejîma Esed de lê li vê derê banga herî sereke ew e ku çareseriyek ji deverên Kurdî re were dîtin Rojhilatê Çemê Feratê û rêveberiyek alternatîf ji peyde re were çêkirin. Di vir de Te weke serkirdeyekî Kurd çawa alternatîvê dibînî ji ber ku bang li ENKS bi taybetî tê kirin ku dest bi avakirina rêveberiyekê bike û tevlî wê derbê kerem ke. Ez silav û rêz ji bo te û hemû karmendê ARKê û ji bo guhdaran û temaşevanan. Ji xwe tiştê ku çêbû dema pêşî de Ev kesê ku rêxistina pkk rêxistinek xerîb e. Rêxistinek tiştekî wê bi civata vê deverê de nîne. Ji ber vê yekê jî hatina wê heta hatina wê nehatibû ku ji bo rêveberîk baş û dirust bi rêve bibe û nehatiye ji bo xelkê pêdiviyê jiyanê ji xelkê re bi cî bi cî bike. Ew hatina wê bêhtir ji bo xerabûnê bû, destek bû di destê rejîmê de. Roja ku hat rejîmê hostayî jê re kir, jê re got divê tu wê tişta bike, wan tişta bike, heger ew bin jî û heger DAIŞ jî bin û heger Hetanî ev grûpên çekdarî ku anha xirabûna bi navê wan tê kirin û dibê di devera ku opozisyon dibêje me rêzgar kiriye, evana hemû jî di dîtina min de evana hostayê wan rejîm e. Rejîmê her wextî ev hişmendiya hanê di nav wan de çand ji bo xelkê vê deverê bi temamî Bi hemû cê ku bûn lê desthilat, heger DAIŞ bin, heger pkk û PYD bin û heger grûpên çekdar bin. Xelkê poşmaniya xwe rejîmê da. Ev ne wilo ji ber xwe de hat. Ev ya plan bû, jê re hat xetandin û rismandin û jê re kar bû heta bigihê vêna. Anha. Di vê dema ku niha divê di dîtina her kesî de jî ji xwe tiştekî xerîb bê û tiştekî hatina wêna ne ne ji bo ji pêdiviyê jiyanê û xelkê tewfîr bike û xelk jiyanê bike hatiye ji bo vê erdê valekê taliya wê nayê. Ji ber vê yekê dema taliya wê hêviya min ew e ez dibêjim dema dawiya wê hatiye. Başa başa mamosta mamosta Newaf tu tu dibînê tu dibînê ku dawiya wê hatiye. Çi alternatîf jê re heye? Çareseriya herî baş. Ez dibêjim mixabin alternatîvê ku ku gerek ji beriya anha ji beriya anha wekû te anha got çalakvana û nivîskara û rewşenbîra Tiştên alternatîv dane xuyanîkirin ji xwe destê wan xweş bê. Bes ê min ez dibêjim wek ku ez endamek ji endamên partiyên Encûmena Niştîmanî Kurdî ez dibêjim gelek Encûmena Niştîmanî Kurdî gelek kêmayî kirine ji ber ev dema hanê dirêj bû. Ev dema hanê nikarîbû Encûmena Niştîmanî Kurdî anha jî dibêjin ê ji nîvê rê jî vegerê ne poşman e. Anha jî gerek bi rastî jî Encûmena Niştîmanî Kurdî bihê karekî bike bi rastî bibe bedîl û navbera xwe û derdorê xwe xweş bike her wiha jî her yekî di ciyê xwe de yanî pkk çû xirabî gelekî mezin kir ji xwe ser asta Kurdistana Sûriya xirabî gelekî mezin kir ji aliyê Kurda û zirara gihande xaka Kurda û milet û xelk û xort û genc hemû derketin. Her wiha jî xirabî gihand ciyê ku xelê kir desthilat. Desthilat di beşê erebî de hişt dijminayî ku di navbera Kurda û Ereba de dirust bibe. Em nizanin dawiya wê kengî tê. Wê çawa çareser bibe? Ew jî hêviyê me ew in li ser aqilmendê Ereba û ser aqilmendê Xiristiyana û ser aqilmendê hemû pêkhatiyê ku di Sûriya de bi hev re. Jiyan kirine dehê sala û sedê sala bi hev re jiyan kirine hêviya me ew e ku ev ê pkk va kiryarê xwe yê xirab bandorê neke ku dirêj bibe ev xirabiya ku çêbûye di nav vê xelkê me de. Ez dibêjim ji xwe texîr bû Encûmena Niştîmanî Kurdî wekû yek ji Encûmena Niştîmanî Kurdî ji alîkî hewbeşîk Di devera me de wekû ew ev niha eniya aştiyê û azadiyê sê pêkhatiyê sereke di vê devera hanê de karibin zûtirîn wext bi Emrîkiya re diyalogê bikin, xwe bikin mişkile li cem Emrîkiya ev devera me cihê me ye gerek em rêveberiya wê bikin her wiha li cem Tirkiya karibin tiştê ku nikarîbûn bikin hetanî vê demê Heger sedem çi bê, heger sedem ji tirsa bê, heger sedem ji tiştekî zext û fişarek ji cemawerê kurdî bê, gerek anha zûtirîn wext karibin vê nehanê bikin ev dema hanê hatiye ji ber ku wekû tê xuyanîkirin çareserî jî nêzîk dibe. Heger çareserî nêzîk bibe divê hinek hebin. Mane nabe ev erda hanê wilo bimîne bi vî rengê hanê bimîne heta divê hinek bibin. Heger Encûmena Niştîmanî Kurdî ji dûrtirîn wext xwe weke bedîl bi erebî dibêjin weke alternatîf vî cihê xwe negirê wê hinekê dî bên dewsa wa bigirin ka çawa di Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî nikarîbûn di wê demê de ji dewleta Tirkiya bibêjin bêjin em in ê ku xwediyê vê erdê ne em em in ê ku Baş e mamoste mamoste Newaf bi nerîna te yanî eger ku tu dibêjî pêwîst e enekesê û hevpeymanên wê em bêjin xwe weke bedîl tereh bikin yanî Ev însiyatîva ku tu behs dikî ku weke bedîl, alternatîf bûre ku xwe didê xuyakirin yanî wê heta çi radeyekê li cem aliyên ku destê we di deverê de heye Tirkiye, Rûsye, Amerîkayê wê cihê qebûlkirinê bê. Ê min dîtina min de wê cihê qebûlkirinê bê ji çi manê wê cihê qebûlkirinê bê? Li wê cihê qebûlkirinê bê yek eva ku anha ez tu carî heta anha Min bawerî nîne. Dewletek eva ku ana hinek ji me dibêjin rast e derbas bûye û sedem çi bê û ji bo xatirê kaxeta bi dest xwe xînê, ji bo karibê xwe bike xwedî rol û bandor di vê heger guhertinek di Rojhilata Navîn de çêbê bes ebeden ez nikarim bigihim wê asta hanê hatiye ji bo di Efrînê de bimînê ya ji bo di Serê Kaniyê de bimînê. Ya ji bo devereke dî bimîne. Wexta ku bedîlekî bê xwe terh bike û zanibe wê rêzgirtin ji berjewendiyê wê re bê girtin û ji maf û heqê wê re bê girtin û ev sînorê hewbiş ev ê ku zêdeyî 800 kîlometr wê ti xerabî û metirsî li ser çênebe wê çima nebe, wê çima nexwaze. Ev alî. Aliyê din wextê Emerîkî gihaştibin wê baweriyê û wek Encûmena Niştîmanî Kurdî jî xwe bibêje ez im xwediyê vê erdê û bi hemû pêkhatiya re. Ji ber eva a sereke ye nabê yek yekî tune bike. Di ev devera hanê devereke rast e Kurdistana Sûriyayî bes ev dever di dîrokê de, di tarîxê de, di dema dirêj de, Hemû mukewînatê a îro roj ji Sûriya çê dibin di vê ser vê xakê mezin bûne ew beşîk wê cihê rehetiya Amerîkiya jî bê wê cihê rehetiya Rûsa jî bê. Bes divê bi rastî bi cediyet û em ne nema bitirsin ne ne ji Encûmena Niştîmanî Kurdî ana ez wilo bibêjim yekî dî bibêje wela em nikarin bi Danûstandinê bi dewleta Tirkiya re bikin ya wela em nikarin bi Amerîkiya re bikin ya Tirk dijmin in ya ê din zan çin in ev ya bi rastî di warê mafê mileta de di warê siyasetê de kesî kar naniye û kesî pêk naniye û heger tehkîrek çêbû derengîk çêbû zirarek jî me dît ji vê siyaseta me ya ku me nikarîbû em xweşik bi rastî jî Teamulê bi xelkê re bikin wek xelk hemû jî dizanin ne dostê daîmî hene û ne dijminê daîmî hene. Wek berjewendiyê me re tê dihebin divê tu heta dî tu karibê dehê xwe bistînê divê tu heft û heşt û neha bidê. Başe başe mamoste Naf yanî vê dirê dawîn pirsa arasteyî te bikim. Wekû hêza leşkerî yanî enekese û hevpeymanên wê an pêkhateyên deverê xwe weke rêveberî weke bedîl xwe pêşkêş bikin, xwe bidine pêş. Weke qesede ku hêz destê wê dê hêza qesede yanî leşkerê roj di vir de çi dora wê hebê enekese û pêkhate wê karibin wa weke bedîl terh bikin û heta çi redekê wê cihê qebûlkirinê be. Zanê zanê mamoste ev vana heme pêdiviyê dûv wê de tên alav in. Hacetê wê ne, adatê wê ne. Adatê rêveberiyê ne. Ev adatê rêveberiyê wextê tu bû amade bû tê ne bi şerî herê, tê ne bi şer û pevçûnê herê bistînê, tê bi siyasetê bistînê. Heke bi şer û pevçûnê bê ne em û ne dewletê erebî bi temamê xwe û ev vir û derewê ku pkk li xelkê dike hetanî anha Nikarê nikarê pelekî ji dara Tirkiya biweşîne. Ev hemû vir in, evaya vir li xelkê dikirin û di. Em divê bi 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 siyasetê bi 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 wek min ha got tu diha bidê tu niha bistînê tu 80 bistînê bi vî warî. Wê dema hanê wextê ku te ev qebûl kirin wê çaxê karê bibêje ez karim biparêzim. Xortê min hene, gencê min hene, leşkerê roj heye, ne bes leşkerê roj. Wê xortê te yî baz dayîne hemû bi çola û devera ketine xwe li ava xilik bîn, heta ê ku çone li Ewropa jî girtine wê vegerin û amade bin ji bo xatirê gumrikê, ji bo xatirê parastinê, ji bo xatirê trafîkê, ji bo xatirê Parastina hundir û ev meselana tê nebê çepera vekê heyan tu bibêje wela ewila wêna ka wê leşkerê min hazir bê ya ne hazir bê. Dîtina min de bi rengê siyasî ku bibê wê bi rengê siyasî bibê û hêviya me ew e merov heger tu tune bê xelk li te nagerin. Divê tu wek Encûmena Niştîmanî Kurdî wek ev Tiştê ku çêbûne, hevbendiyê ku çêbûne, te anha anî ziman ev partiyên ku çûn li gel pkk û rêveberiya pkk ji derewê wan bawer kirin. Ev partiyên gelek partî anha îro roj dervî PYD de ne, tev demê de ne, hevbendiya niştîmanî de ne, gelek jê wekû pêşvero, wekû gelek partî henin. Evana heme Jê sehltir tune mero hevdû bibînê mero karibê Başe mamoste Newaf gelek spas ji bo mamoste Newaf Reşîd endamê komîteya siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya ku tu min re bûyî gelek spas.